Xudan ji deynkirinê nesekiniye. Ji ber vê yekê pêxember jî xelos nebîne. Ji ber vê yekê jî heta rojê îro pêxember hene. Ji ber ku Xudan ji deynkirinê nesekiniye. Erê, ka niha em ê sekin pêxember kî ye û karî xwe çi ye? Berêgî gerek em zanibin ku navî pêxember bi kurdî çi ye. Navî pêxember bi kurdî em jê re dibêjin şandî. Şandî yê ku ji yolî kesekî vo tê şandin. Ji ber wê yekê me nav lê kiriye şandiyên Xwedê yanê pêxemberên Xwedê. Îcar demê tu dibêjî pêxember gotinê pêxember belkî wana di mêjî de weqasa ne zelal bê. Lê demê tu bêjî şandiyê Xwedê yanê pêxemberê Xwedê şandiyên Xwedê derbikê di mêjî te de zelal dibe û pê çavê te jî açiq e. Xêr şandî derbikê tê bolê te ku ji yolî kesekî vo hatiye şandin. Erê. Îcar şandiyên Xwedê karî xwe çi ne? Karî xwe radibe Xwedê keso mirovekî vediqetîne. Mirovekî vediqetîne û nav lê tê dayîn şandiyên Xwedê yanê pêxemberên Xwedê. Û Xwedê radibe bi riya wî şandiyên xwe karî xwe di nav mirovan de dike. Erê, karî şandiyan çi ye, karî pêxemberan çi ye, karî xwe ku ji milet re tiştî ku yekê were, tiştî yekê çê bibe, ji milet re heval dê û milet hişyar bike li ser gunehên wana û qencî û xerabiyê hînî milet bike. Hevû karî şandiyên Xwedê ye, karî pêxemberê Xwedê ne. Baş e. Îcar niha pêxember kî ye, şandî kî ye? Şandî mirovekî normal e wek min û te ye. Şandiyên Xwedê yanê pêxemberên Xwedê wek min û te porî xwe heye, çavên xwe heye, guhê xwe heye, bedenê xwe heye, dest û lingê xwe hene. Şandiyên Xwedê, pêxemberên Xwedê wek min û te radibin, tî dibin, birçî dibin, dizewicin, zarokan tînin, derve diderin, dimeşin, diwestin, didêgirîn, xemgîn dibin. Hevno şandiyên Xwedê yanê pêxemberên Xwedê divê tiştina giya re derbas dibe. Xêr e ji ber ku wek min û te ne, bedenê xwe hene. Û şandiyên Xwedê jî gunehê xwe jî hene. Wek min û te jî gunehan dikin, wek min û te jî şaştiyan dikin. Lê pêxember bê guneh tune ne. Wek em bibin pêxember Îşiya dibe, Êrmiye dibe, pêxember em bêjin Mûse dibe. He? Yanê hemî pêxember vê pêxemberno me gotine gunehê wan jî hene. Wek me ne ji ber ku wek me mirov in gunehan dikin. Lê yê ku bê guneh, Xudan tenê bê guneh e, bê qusûr e. Lê medem ku mirov mirov bi guneh e, îcar pêxember hew jî mirov ne, ew jî gunehê xwe hene. Her îcar niha me me nas kir pêxember karî xwe çi ye, karî xwe gotinê ji yalî Xwedê ve tên veqetandin, gotinê ji Xwedê dibin û wê gotinê bîsî milet dikin tiştî yekê were, tiştî yekê çê bibe û milet hînî qencî û xerabiyê dikin. Heva karî pêxember e. Û rojê hêro jî mamostinê normal jî, bijîşk jî milet hîn dikin dibê hevxwarina ji te re zirar e, hevxwarina rind e, hev tu Tu di saetê di rojê de saetekê bimeşê fêdê li bedenê te dike, hew jî gotin yanê milet hîn dikin. Erê. Û me zanî jî ku pêxember kî ye, pêxember yanê şandiyên Xwedê kî ne, mirovekî normal e wek min û te ye, porî xwe heye, guhê xwe heye, bedenê xwe heye, re dibe, tî dibe, birçî dibe, tenê cudabî navberê me û şandiyên Xwedê yanê pêxemberên Xwedê cudabî navberê me û wî tenê çi ye ku Xwedê hewa veqetandiye û karî xwe bi riyê wî dike. Erê, îcar. Û heger ne ji xwe hêzê Xwedê bê wê pêxembernan ne tişt dikin, wê şandiyên Xwedê ne tişt dikin. Xêr e, ji ber ku wê hêza wê kerometê di nav şandiyan de çêdibe, nav pêxemberan de çêdibe, wê kerometa ji Xwedê ye. Îcar Xwedan her tişt e.